پشتی دمکا درێژە هەلمەتەکا بەهێز بوو بەدەستخستنا دەنگان دە هەلبژارتنên xwecihiyên Tirkiya. Îro pittir ji 61 milyon welatiyên Tirkiya beşdariyê di helbijartinan de dikin. Eger şerê mezinê helbijartinan di navbera AK Partiya desthilatdar û opozisyonê li ser bajêrên mezin wekû Îstanbulê ku kilîla pêşeroja siyasî ya Tirkiye lê diyar dibet, bû Kurdan dorxistina qeyûman, bidestxistina mafên sereke û azadkirina girtiyan daxwaza sereke ye. Daxwaza me li hemû gelê me ev e. Em bawerin ev hilbijartin, ew ê ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Amedê bibe serfiraziyekî mezin, bibe rojê xweş û geş, em ê bi hewra coşekî mezin ji bo gelê xwe pêşve bikin. Piştî helbijartinên sala 2019 desthilatdariya AK Partî piraniya şaredarên helbijartiyên Kurd bi sûcên cuda ji kar havêştin wilşûna wan qeyûm destnîşan kirin ku ev e bi zêdegavî bi ser mafê dengderan û prosa demokrasiyê tê dîtin. Dengderên îro yên Amedê daxwaza maf û bidawî înana qeyûman dikin. Sevketinê dixwazim, ez başiyê dixwazim, ez edaletê dixwazim, ez însaniyetiyê dixwazim. Nabêjim Tayyip Erdogan emekliya qedandiye. Di umira me da jînine, ez jî emeklî me. Mêrê min awqa sar şixuliye, meaşêm kiriye 7 milyon. Ama ez zilmê naxwazim, ez edaletê dixwazim, ez însaniyetiyê dixwazim, ez ê weka Silahedîn ji derva dixwazim. Haydê serkeftin û başî. û divî bajarê jî rastî ew ê hebûna xwe û dengê xwe û rengê xwe û 6-7 salê derbas bû ku ev bajar bi qayîma hatî rêvebirin ew ê ji viyara dawiyê li vîya bîne. Tevî pîvanên ewlehiya qayîm lê raport behsî tundûtîjiyan dikin ku di bûyereka teqekirinê da kesek li Amedê hate kuştin û 12 kesên dî birîndar bûn. Rayedarên Kurd van helbijartinan bi taqîkirneka netewî dibînin ku helkira xelata Saxarov Leyla Zana handana bejdarbûneka zêdetir û piştgiriyeka qayîmtir ya Dem Partî dike. Li gor dawîtirîn rapirsî heta niha nêzîkbûnek di navbera berbijarê CHP û AK Partî li Îstanbulê heye ku xelata mezin e bû her aliyekê serkeftinê bi dest ve bînet. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêje ev helbijartine li demeka nizîk dibine egera serdemekanî li welatê me. Li dema berbijarê CHP Ekrem İmamoğlu gencan han didat bûsta rastkirina şaştiyan. Dengderên Kurd encamên helbijartinên sala 2019 Îstanbulê yek alî kirin lê wa heye heman sînaryo di van helbijartinan da dubare nebiteve.